Silav û rêz hevalên hêja û delal vîdyoke nû ew jî li ser Cubas e. Belê hevalê min ê hêja daxwaziya gelek hevala pir zehmetî dibînin ji bo hevz yanî seyvandin hevza meşrû wê çilo bihevzên an wê çilo biseyvînin. Ev meşrûê me cara dî ye me xilas kir te dît me taliyayê me hevz nekir me neseyvand. Piçkî hene zehmetî dibînin û hevza wê an bi çi rengî tê hevzandin ku wê tê hevzandin ez jî dixwazim ji we re bidime xuyakirin. Ev meşrûeyê cara dî ye ew ê min secilandî. Li çavreşanên oy bela serê me. Ev meşrûe. Berî her tiştî ku te meşrûeyê xwe xilas kir tu bixwazî bi seyfînê daîmen ji bîr neke tu hevz bikê. Sêv. Ez piçikê ser virî ji we re piştalim. Ev new project wexta tu meşrûekî project yanî meşrûa. Wexta tu meşrûekî nû ava dikê li vira. Ev new lêbêrî ev jî mekatibin wexta tu dikişînî. Ev open open ku tişta ku kevin te seciland bê tu bixwazê vekê li vira. Ev jî lêbêrîne. Mekatibin yanî ku divekî ev seyve, hafiz, wexta ku te ji xwe re navek lê kir, daîmen her pênc deqe, her sê deqe weke min gotiye hûn ê hafiz bikin. Ev seyv êst navekî nû lê bikê. An tu meşrûeyê xwe bavêjê derekê dî yanî. Û ez ê niha ji we re bidime xuyakirin çilo seyvandin yanî hafiza meşrû hemî ye teban. Belê, weke hûn dibînin ev sehmê he, evê banî he ev. Ev di do ne, di sehm in. Yek çep e, yek rast e. Ev go ne mihedded bê meşrû nayê hevzandin. Ev çiqa mihedded bê gorî gorî vê tê hevzandin. Niha weke min ev der hevzandî tê dibînî ça ev der sasî dibê yanî banî ev der tenê wê bê hevzandin goz bihevzênim. Vê haletê daîmen serê wê wê li ewil bê di pêşî de yanî di pêşî yê tê dest pê bikî yanî ne vê dê. Daîmen daîme tu meşrûyê xwe çi dikê çar mîzora te têlê vala. Ew çar mîzorê hej ji bo çi ne? Ji bo mêtronom. Do, sê, çar. Daîmen bila valayî hebe bi çara. Û weke dî tê taliya sehmê bibe heta taliya meşrûyê xwe. Bera piçkî zêde be yanî piçkî zêdebûn hebe tu mişkile nîn yanî ne ew mişkila mezin a. Di di maystring de dikarê qut kê yanî wexta tu maystring çêkê dikarê wê qut kê. Belê. Niha vê haletê me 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 hevzand yani ez bî me vedî niha ev derê werê hevzandin ez bî me vedî ev werê hevzandin vece çilo tê bikar wê bihevzinê derxêj derve yani bixerjênê tê werê fîlê export export yani xruce ev import dixûle yani dixê hundirê xwe de dikarî bê tiştekî bikişênê ev export derxêj derve yani tê biseyvînê vê haletê dikarî mîdî bê dikarê lob bê dikarê gelek tişt hene bi tişta ji me lazim bêtir audio ev e em ê niha weke hûn dibînin ev layî hemer derket piçkil ser vê jî biştexilin ev layîhe ev gelekî muhim e bi rastî ev ji xercê re yanî wexta ku te strana xwe xerca te derxist ev muhim e gelekî berî her tiştî ev li vê dê tê navê xwe binivîsê navê stranê yanî wê derkevê vî wê bi vî navî derkevê û ev na cihê got lê hefz bikê tê bê kî dê yanî ez ê bime sethel mekteb desktop me got sêv Ma li wê dê cih. Û evê hene gelekî û qasî muhim in. Ev jî nav in û tabi'ê nav in ew jî. Û ev jî gelekî nelazim e. Yanî ne gelekî tiştekî dirorî ye. Daîman bila wek xwe bê. Li vê dê ev wêv dikarê wêv seyvênê. Te dît ku bes izdara diha û banî de vîdyo jî ketiye tê de. Me zê MBG jî mikarin xercênin yanî. Fêlakt ew jî mikarin ew alef ew jî melefekî sewtî ye. Ew ya herî muhim ji we re wêv e. Wa ve diqeta safî ye. Çima MP3 nekirine tê de? MP3 nekirine ji ber MP3 stran tê dixitandin stran ji diqetayê diçê nesafî ye. Ji ber vê yekê nexistine tê de ji bo û nikaribin derxin jî yanî. Û ez ê ji wê jî we bidime xuyakirin bi rêya çi beramcî dûvre hûn karin ji xwe re bikin MP3 hûn karin ser WhatsApp bişînin an ser beramcina ku ji bo sivik bibê. Belê ev. Kê hat sê. Ev jî gelekî muhim e. Ev buffer e. Ev weke tu bêjî hertzê wê ye. Ev hertz weke hûn dibînin çawa daimen 44 em siclên 44 yek. Bes goş video klîp re bê ev ji bo klîp tê istemal kirin 48 0 ev ji bo klîpê ye ama weke ji bo audio ev baş e. Heger got ev stran bibe klîp gerek hûn vê derxin. Got normal be ji xwe 44 gelekî baş e. Weke niha ez ê bixercînim. Û ev bêt e. Eglebê kertê niha yê berê 8 bûn. Dûre bûne 16 niha 24 bêtin. Eglebê kerta 24 bêtin. Sih û du hene. Sih û du bêt heye. Û 64 jî mumkin e hebin. Ew kertê optîkal dibêjin ewa ne li ser keble li ser dawî ye yanî îşara dawî ye. Taban qualîtî ay paxiştirin bêtir. Bes niha kertê yanî normal sûkê hemî de eglebe jî hemî 24 bêt têne xercandin. Gereke tu 24 bêt bixercêne yanî. Belê ev niha ev stereo. Çawa stereo yanî wêva te ku ta dixericê dixetin. Ev ê dixetibin. Wexta tu wê wêva xwe wê strana xwe dibê ser beramicekî divekê dixeta didê te. Wexta tu bixwaze bikê mono ev e mono. Yanî xeteke tenê. Her ew denga bes xeteke tenê ye. Û ev êdî left û right e vekî gelekî ne lazim. Tişta herî muhim dîsa stereo e û mono tê istemal kirin. Dengê hunermend daîmen û bixercên an dengê aleta jî heta hene. Daîmen mono bixercên. Bes dengê strana xwe hemû wexta te meşrûê xwe çikî tu barî divê stereo be yanî. Ev e stereo. Û weke hûn dibînin ev e'dadatê he hemî weke xwe ne yanî. Tu destê xwe nadê wa. Tu bixwazî ev e daîmen e'dadata yanî wê li ser vê bê. Bes ku tu bixwazî wexta te xerican wê vekî ji nefsê wê bike di meşrûê te de tê vê bikebsînê. Yanî wexta te xerican wê tirêkekî vekê û wê ya audio ji te re payakê vê dî ser nav meşrûê te de jî. Bes ev ya muhim e ji te re. Û e'dadetê dî jî tu dikarî tiştê xwe nedî yanî hemû çî dî cahiz e yanî. Û tê bike export. Mezî çawa? Weke hûn dibînin export bû seyvan seyf hafz kir yanî. Min li sethel mekteb hafz kir. Na halo hafz bû. Wê va imkanî vaya. Li çavreşanê oy bela serê min hêstir kişavê. Weke wan bîn hafizî tişteke dî jî hewin bixwazin daîmen ku meşrûê xwe çêkir dengê hunermend berî win tonê wî rakin yan berî win efekta bidinê de ji xwe re nisxekî ji dengê hunermend bihêlin. Yanî ev dengê he ku xira bû mire ez ê ji ku dê bînim ez mecbûr careke dî ji pêşî de çêkim. Daîmen hafiz kirtê çilo wî tenê hafiz ki yanî ava sor ava sor wexta teke pisand ew tenê bimînê ev Li xeta tenê bişixulê. çavreşanê oy bela serê min. Wexta te em yanî ketim ew xet tenê diketimê namînê. Weke hûn bîn çawa ev hemû taban ez vê qasê diştexelim ji bo seyvandinê hûn tecaribê we bi seyvandinê ku bore çêbin ji bo hûn karibin xwe xilas kin. Ev jî weke me gotî berî niha ev cihê felatira ye felatir ji vê ev felatir in û equalizer vê de ye. Û ev daîmen wexta we sicilan divê ev sor bê. Gona sor bê nasicilênê. Û ev jî dema pêş de ser biştalim ev êdî ji bo hûn karibin hin bêtir fikir cem we çêbê. Û belê tiştekî muhim cem heye ez dixwazim ji we re bidime xuyakirin. Weke hûn dibînin metronom ev ê haye dimeşê. Ev navê metronom e. Ev metronom weke hûn dibînin wexta dimeşê ez disekinênim divegerê cihê xwe. Divegerê ku dê divegerê cihê xwe yê ku jê belişî. Lê çavreşamê. Ezab nadêm yanî. Dîsa na em navegerînim wê cihê xwe. Cem geleka daxwaziya vê tiştê kirin ku em dixwazin zanibin ji ber piçkî wext dibe yanî ezabê wê zêdetir e. Ez ê ji we re bidime xuya kirin. Weke hûn bînin edit û lê herin axir ehdadatê xwarê ev der. Ha ha hûn ê werine xwarê ev Trasenport. Trasenport hûn ê werin hevê dê. Retron Retron wexta ku ha ev me rakin em ê bêjin ok. Lê çavreşa. Mal cihê ku sekinî li mal wê dê nevegera. Divê dîsa herim vegerên me vê dê û dîsa ez pêxim. Vê haletê nexweş e. Yan jê divê te di vê terîqa ha bikê weke min gotî wê vî distî were xuta te hildê piçkî banî destek tê ser te halo bikê. Ez vê haletê wê ji serî heta binî dîsa vegerê li ewilî. Dîsa her ezab e. Na vê haletê tu niherin edit niherin edadatê wê û niherên trasin port havaya return ha ok. Lê çavreşamê. Vê haletê Hûn ezab nabînin û li berê ser elwanê elwanê tirêka. Hûn karin ji xwe re daîmen tirêka bi renga bixêrên ew bi reng kijan hededan dikare tê werê vê dî ha ev xisasê wê ev e. Ev şîn bû. Tê werê ya bin reştî bi kepsênê halo. Evî rengê ha. Yanî wilo bêhtir rehkî şîrîn didê yanî çilo nefsa te lê divekê got lê şixul yanî wilo elwanê xweşik in. Û mîn xêr û xweşî de hevalên hêja û delal, ez hêvîdar im hûn ceres bifeelênin û îştîraka sefhê bikin ji bo daîmen tiştî nû ji we re werin û dema pêş de înşallah çi daxwazî we hebe hûn karibin ji min re telîqa hûn binivîsin ji bo komenta ji bo ez karibim cewaba bidim û pêk bînim. Gelek daxwazî hene înşallah ez ê hemiya pêk bînim û mîn xêr û xweşî de şev baş.